Aştî, azadî, wekhevî. Ji dema çend sala ye bi berdewamî ev gotine dihête bihîstin. Her ku diçîtin zimanê partiyên opozisyonê li hemberî desthilatê tûjtir dibîtin. Di navberê de kîjan aştî, azadî û wekhevî ku dibêjin desthilat tevî di destê yek kesî de ne, ew jî pirsa Kurd mafên mirovan nas nake. Ji hêjaya Ebdulsemed Ocaman, peyvdarê Hevpeymaniya Ked û Demokrasiyê ji Diyarbekirê dipirsim. Hêjaya Ebdulsemed gelek bi xêr hatiye Kurdistana 24. Mîtîngên hewe sibê li du sê bajarên Bakurê Kurdistanê dest pê dikin. Hûn dibêjin aştî, azadî, wekhevî. Hûn vê ji kê re dibêjin? Belê, êvar baş. Êvar baş. Niha em wek saziyên sivîl me yek deklarasyonekî ava kiriye. Lê nîqaşa me li herêmê, li Kurdistanê û li cîhanê ser aştiyê wê çawa yek ewkekî nêzikayîkê bê dayîn. Em wek saziyên sivîl ê pîşeyî, platformên ku li dû aştiyê, bingeha aştiyê tev digerin, yek deklarasyonekê em ê diyar bikin. Ev deklarasyon tabî tê wek zanîn ku îşte li cîhanê şerên ku niha têne kirin, Li Rojhilata Navîn şerên ku dijwar hatiye kirin li ber pergala sîstema kapîtalîzmê û sîstema nîjadî hatiye diyarkirin. Tevî ev ya ji bo xêr nehatiye diyarkirin. Yanî gava tu li gelan mize dikî ji bo berjewendiyê gelan tiştekî nehatiye diyarkirin. Heman tiştî de bi xwe re kuştin û lêdan û talan û koçberî û penaberî hatiye meydanê di van şeran de û di van ewkan de pergalan de. Li Tirkiyeyê li herêma Tirkiyeyê zî çarenûsiya pirsgirêka Kurd, kêşeya Kurd nêzîkî 100 sal e ji xwe birînekî her wekî êdî bûye wek kangrenê kirine wek kangrenê û hatiye tê meşandin. Ê niha em îro roj zî mêze dikin yanê bingeha aştiyê di bin pirsgirêka kêşeya Kurd de neyê nîqaşkirin jiyanekî aştiyane ne li Tirkiyê ne li herêmê li tu cîkî nayê ew kirin, nayê diyarkirin. Ji ber wî yekê me zî hinek hişmendîkî ji bo hişmendiya ku bikişînin ser viya nêzîkî 12 bajarên Kurdan de me yek deklarasyonekî wek îmza me top kiriye û em ê duruşmên li bin bingeha aştî niha ana êdî li ser wî duruşmê em ê sibeh daxuyaniya xwe bidin. Hûn bawer in rêgirî û astengî li hemberî mîtîngên hewa dernekevine holê hêja Ebdulsemed? Belê belê di vî hawayê de tu pirsgirêkekî em ew ku nakin yanê yanê em ji xwe liva me û ew kê me li ser aştiyê ye. Baş e hûn ê daxwaza aştiyê ji kê bikin yan jî hûn ê banga aştî azadî wekheviyê arasteyê kê bikin li navxweya Tirkiyê mebesta min e. Belê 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 belê. Belê hêja Ebdulsemed. Ez bawerim we pirsekî dikirin. Min got min got hûn ê banga aştî azadî wekheviyê. Kerem kin. Hûn ê banga xwe ya aştî azadî wekheviyê bilindî kê bikin? Belê. Bawerin ew aliyê ku hewa armanca dengê we bigehiyê? Belê niha ev tişt e yanê hemû sazî yek hilbijartinekî zî li pêşiya me heye. Li Daxapiyê meydana Daxapiyê meydana Şêx Seîd em ê viya em ê diyar bikin. Em bawer in ku yanê hemû hêzên ew kêzî. Wê van saziyên sivîl, saziyên pîşeyî gotinê wan wê bigirin. Ji ber ji ber ku çare nîne êdî. Yanê ev çiqasa îşte siyaseta dijber, dijberî û pişvandina li ser gelan pê bê kirin ewqasa li nav civakê de, li nav civaka siyasî û civaka ekonomî û civaka ewkê jî hemû pê re rûxandinê xwe dibînin. Û em li vê îro roj li Tirkiyê jî evî tiştê dibînin. Yanê ekonomî serî li binê wî ye. Siyaset êdî nema bê kirin û hemû tişt li bin sîwana êdî em dibêjin tedbîrên güvenlîk em dibêjin tên kirin. Ewlekariyê tê kirin. Ev tişt êdî bi wî hewayê nayê meşandin zî tê xuyakirin zî. Baş e. Lê hêjayê Siyaset divê gere pêşiya xwe zî veke. Hêjayê Ocaman. Ji bo ku pêşiya xwe veke zî. Û zêdehiyekê li ser gotinê te. Desthilat dibêjîtin kêşek tune bi navê kêşeya Kurd. Çendîn sal in ji xwe me vê hel kiriye. Lê partiyên opozisyonê anha bangeşeya hilbijartinan dikin dibêjin me qebûl kiriye ku li Tirkiyê kêşeyek heye bi navê kêşeya Kurd. Tu zanî maseya şeşî bêyî Î Partî, Î Partî pê re nebe. Bi reya we di şert û mercan de pêşdeçûn yan jî tiştê ku pêş de tê guhertinekê li ser qadê siyasî çêke li Tirkiyê kengî ye dê bi çi awa bîtin? Yanê yê me wek saziyê sivîl pozîsyona me ev e em pêşî vekirin bidin diyarkirin. Yanê hem çarenûsiyê bidin diyarkirin û hem zî pêşî li siyasetekî demokratîk û wekhevî bidin pêşiya wî bidin vekirin. Ji ber wî yekê em umûtvar in. Yanê ji bo wî tiştê bi dilgermiyekî berfireh em li viya hûr bûne û bi biryar in zî. Yanê bi sedan sal e ev siyaseta îşte înkarkirinê çarenûsîkî nedîtiye û niha êdî mecbûr in yek cuda siyasetekî bidin diyarkirin. Ê ev siyaset zî di bin bingeha siyaseta demokratîk, ehlaqî, wijdanî, însanî divê bê diyarkirin. Em bi vî tiştê bawer in, van gotinên me wê cihê xwe bibînin, wê her pozîsyonên siyasetê zî wê êdî wê goranê goranê vî rewşê êdî ji xwe re yek ewkekî diyar bike. Ji xwe re yek siyasetekî êdî diyar bike. Peyvdarê Hevpeymaniya Ked û Demokrasiyê ji Diyarbekirê gelek spas. Em jî spas dikin, keda we xweş be.